Di bin dirûşmeya berhema me emaneteke di destê me de ye mamoste û xwendekarên Fakulteya Endizyariya Çandiniyê ya Zanîngeha Rojava çalakiyek li dar xist. Di wê çalakiyê de broşûr li ser şîniyên bajarê Qamişlo hatin belavkirin. Di broşûran de hem hevokên hişyariyê û hem jî jimarên tîmên agirkujê yên bajarên Rojavayê Kurdistanê hatin nivîsandin. Berhema me emaneteke di destê me de ye. Bi yek destî em berhemê xwe biparêzin. Çirûskeke ji agir dikare keda salan bike xwelî, lewra baldar be. Genim hêsrê dayikan e û nanê zarokan e, parastina wê erkê me hemûyan e. Hasaduna emane bi eydîna.